Gava Xwedê hîdayetê kir nesîbî wî jî yanî tam degiş bû. Bi şev şev li mêja dikir, bi rojî bi rojî bû di şemê verîniya û bi wî hewayî dewam kir. Tu peyda riyê xwe berda. Min got heyra riyê xwe te ana berda ez jî ecele neke got sinet e ew jî. Ez çizam ez kingê şehîd dibim ya kingê dimirim. Û yanî tam degiş bû. Ondî malbat jî kes min birda ji xwe pirtine û ez û xesiya xwe û xezûrê min jî rehmet kiribû. Yanî hê sax bû jî wisa bi gizlî dikir. Hindî piştî ku rehmet kir tam yanî xwe beylî kir û riyê xwe berda. Û bi roj jî îşê xwe dikir, cila difirot, bi şev jî êvarê dihate malê carna derdiket. Ku wextê derdiket jî bêyî malê derdiket yanî bêyî diya xwe digot bira nevîne bira ana gêzlî be yanî çima yanî em ecele dikin. Ku dereng bata jî ez şiyar dimam heya min bi dizî derî lê vedikir. Carna wisa yanî em inda bi wî hawayî Min dî e tam ji dawê re de. Here min got bi vî hawayî ji te wa dikî yanî tu bi tenê yî derva ye dûr e tu diçî tu têyî bêkeys e mal zehmet e digot netirse. Carna ez ditirsiyam yanî min digot tişkî pê ve digot netirse. Herê min digot tişkî bi te ve dî nêzî şehîdiyayî jî min digot tişkî bi te ve zarok hûr in. Got na digot nekeve etra rizqê xwe nekeve etra malê. Ka şehîdî bi destê kê ji me dikeve? Ondî bi wî hawayî dest bi van nexweşîna bûn yanî ew ku bû indî yanî hema keysê li kê banîna çawa bikirina kes nizanibû çi were serê kê. Û sureklî dua dikir digot ez şehîd kem hema ez ditirsiyam ew neditirsiya ew ji min ditirsiya. Digot tu der tê ez ditirsim yanî tu şehîd kevî min digot ez xwe kontrol dikim ez weka te nînim yanî şehadet Xwedê ji xwe nake nesîbê her kesî hema wî sureklî destê xwe vedikir dixwest. Rojkî bi şev rabû ez rabûm li şevlimêja dike. Got rabe bike min got wellahî ez xwe ra nabînim. Yanî ez gerçekten yanî însan jî weka hev nîne her kes zindirkî de be jî. Çiqa meriv xizmet û xebatê bike jî ku Xwedayê Teala neke nesîb ji xwe nabe nesîb. Îca wî pir dixwiste yanî 5 wext destê xwe vedikir li mêj dike carna bi şev radibû. Ez radibûm kê we hê li mêj dike rojkî min jê pirsî got ne tu hê şiyar î ji ew çax de got erê. Got tu nizanî çiqa hezkirina Xuda û Resûlê Xuda di dilê min de ye tu dibêjî tu hê li mêj dikî ka me çi kiriye? Min got wele tê şehîd kevî. Min dî got Allahu Ekber. Got îca ji vê kelîmê ji devê te derket. Yanî min taqet nedike ez êm tu şehîd kevî. Ku digotin şehîd keve min digot qey ma ew ê rihê me teva were sandinê. Ez jê bêtir yanî ez ditirsiyam. Cema min wê çaxê jî fedla şehîdiyê nizanbû min yanî min nizanbû ku şehîdî çiqa xweş e yanî hêm teze salkî di sal tune me ketibûn dawa xwe da me tişkî fehm nedikir me nizan ana dibêjin jî edim însan nizanin gerçekten ku zanibin û riya xwe da çiqa xweş e çiqa şêrîn e ew ê jî wisa xwe her kes yanî vê riya xwe da seçmîş ke û min dî got Allahu Ekber çendekî lê ket Wele min diye bi rê de hin kal min xistiye ez ketime lê ez nemirime, ez sax bûme, ez rabûme. Ez dîsa min qîmîş nekire jê re vêjim min got na Xwedê bi xêr ke îşallah tişkî nabe. Yanî gerçekten van tiştê hanê 5 wext ji Xweda dixweste yanî. Ew roja ku derkeve beriya wî ji xwe çû heta nîvê rê çimkî jê re gotibûn derneyê bi rê de jê re gotibûn çawa kiribû nelige seha kiribû çawa bû yanî dinya nexweş bû ji xwe tê însan nikaribû derkeve çû heya ber firnê firne jî nêzî xestê ye xesta kem ji xwe mala me li tepê li jorê bû min dî vay nan kiyaniye min got xêr be nanê me qey tune bû nan heye got na nanê firnê min nan kiyaniye hat hundir em hê wisa li derve bûn. Hat hundir got de sebir ke got nan got heye jî got ez îro dernayim. Hêm got de dernayê xwe dê bikim dernê. Hêm got dernê dernê. Bû roja cê rokî dura li malê ma. Min dî ji min re got hera em nikarin got em rizqê zariyê xwe jî kemê bikin stiyekê got tev dundura dane. Got dûrim nexweş in wela got em şehîd kevin jî got em mecbûr e derên li îşê xwe binêrin. Ew xalê Şakir ortax bûn wisa. Û got ez ê derêm, min got tu zanî. Wala serê sibê dîsa min gazî nekirêkê. Min got bira derneyê yanî ku dinya nexweş e bira derneyê seqalî wî heye û ji xwe seqalî û çarşevliya ra pir neyarê irtiyê ne û neyarê îslamê ne û neyarê dînê xwe dane hê û hê jî neyar in. Wala derket min gazî nekirê zû bi xwe hisiya ku ça bi xwe hisiya rabû cilê xwe li xwe kir. Piştî cilê xwe li xwe kir min got neçe. Got ka neçim got zarû kûrin got nan tune got ew e ez im got ka em ê çi bikin yanî got rizqê sebiya ji bo rizqê sebiya dertêm. Wele xwe hazir kir derket ber derî. Piştî ku ez zivirîm hundir Qevaltiyê ji xwe min dida hêna melê sibê jî derketa qevaltiyê di xwe re hê derdiket, şeşa za jî derketa, pênca çi çax derketa ew ro di heft û nîva da derket. Yanî ew ro ga gêş derket. Dengê sîlhe hate min, ma wisa weka destê min sar bibe. Min got cara min sifreyê hilde min ji a mezin re got heşt salî bû ji xwe ew jî rabû. Ma wisa sifreyê hilanî min dî dengê sîlhe hat. Wisa ez sist bûm. Hê min nekir tişkî ji xwe qet bîra min de jî neket. Wisa weka nîv saet neqediya min dî jinka cînara me gazî kir. Xeyce Xeyce min got got têlefona te lê dikeve care ser têlefonê. Qîska xatiyeyî heye mala me ta wî jî eyn ji xwe di wê soqaqê de bûye wî nas kirine. Piştî ku şehîd dikeve got were agir mala me ketiye Mihemed mala ne li mala min got çima mala we ketiye min got îcar ji wî pê ve kes tune were bi te mire min got qey berra agir mala wan ket li male ne li male min got li male got agir mala me ketiye tu dibê li male got Mihemed abê kuştine min got natiye kuştin ne kuştine min got agir mala me ketiye çima bi ê we ketiye min got hatiye kuştin tu dibê agir mala me ketiye min têlefonê qepat kir min got rast e ku ew be rast e Semtayî got cî got Hê min jê re got derket yanî min zû bi zû ji wan re nedigot ku vayê çû ya vayê hat. Min got rast e. Kurik ji Ewropê re derket. Du care xwe li parkî bavê xwe kir, wî wê da da avêt ba min, min avêt ba lê min got qal îro pênc şeş roj bi te re natiye û tu divêyî neyê û dinya nexweş e. Got ana em şehîd kevin got bira qene ew nebin awayî vir kir avêt ba min. Min jî vir kir avêt ba lê min got bira ew bi qurbana we bibin min got hûn wan xwe didin pêşiyê wan din pişt xwe. Min got ma bira ew here tu neçe. Min dî got nana got bira ney got hema em şehîd kevin jî qene ew difilitin. Û min got ew qa zarî dike min got min dîsa min xwe avêtê min got ma wî bi xwe re ve Xwedê çav ke awê xwe da min got tewekula xwe da ser xwe da. Rakirêkê wî dibe xorê qasî ku ez derî bigirim. Îcar divê te here mala apo gazî kurê wan ke hê tu were tu bi min re neyê. Îdî lawik fetile ku tê piştî ku tê ma gazî dike divê wele çiye ew depey wî naqefêle. Ev ya diçe ciyê cilê xwe lawik dîrek çe ber camiyê. Evdirehman. Çe ber camiyê di hev heval jî li wê hene xalê Şakir wana jî li wê derîne. Divê ça deng sîlha ketiye gotiye bavê min. Û baz daye. Wî neqefaltine. Divê ez îlk defa me diya ma ku çawa gotiye bavê min e û çi ye ku bavî li erdê ye kesî nedîtiye. Divê ana min ji polêsa pê ve kesî nedîtiye. Yanî ez çûme we polês li ser in. Wela îndî piştî ku şehîd bû, piştî şehîdiya wî jî Xwedê zane hebû salekî jî ez radizam dihate malê yanî. Rojkî min sebî pir piştî wî nexweş ket min got zîvim xestê hat êvarê hat. Gote cila lêkî ye tu pê da digirî çi bîye yanî niyeta te tu wî vî xestê min got erê got tu neçî tu wî nebî ew ê baş bibe. Yanî van tiştan min li ber çavê xwe dî. Rojkî dîsa dîwarê me teb bû ceylan min gazî eletrîkçî kir apê min kurê apê min yanî roja di dîsa bû êvarê Min dî hat prîzê çêkir, got neke wî te wî tu got ewqas ecele neke, got saet şil e tev dîwar dibe ceylan saet ziya ve dîwar bisekine yanî tu ditirsî. Yanî van hereketê wan van tiştê wan tev yanî min didî yanî ê ku di riya Xwedê de gerçekten herin ew sax in nemirîne hema heyat de giş dikin me dê qey meriv miriye yanî nemirîne. Îca înanca me hev pirtine me hev ditirse jî halbûkî Axret ji me re çêtir û bi xêrtir e ji dinyayê. Piştî ku şehîd jî bû, rojkî min dê qîzkê ku ana rakir milê pîra xwe di wê heftê de. Goye bavê min kartola ji me re li hev dixe. Min dabû serê ez hatim hundir bi liyê sebiyê bûm, demek min xwe ji bîr kir. Min dî pîrayê got, Bavê te, bavê te li ku ye? Ez bilind bûm. Ez hatim gola çû ket pişt bûzdolabiyê. Min li pişt bûzdolabiyê gola di kêrana de çû. Yanî sebiya me biçûçik bû wê dî. Min carka di kartolê xwe xist ez hatim. Ê Xwedê zane ez sê meh ji xwe li wê tepê me mala min anîn vira jî yanî tam çar salê wê tîpa ku wî tije kiribû neqediya. Dê me ki lawik şeş salî bû min ceyranê jî nedişxulan yanî ez ê min şîva xwe ser ocaxa çêdikir ya ser derba kuçika çêdikir. Süreklî van sebiya ew e tîp bû yanî çay biya şîv biya çi biya jî Lê min nedigot, dibû berê êvarê zenûn dibû esirkî pê da. Min digot debe bêkeys e, zehmet e. Ya êvarê çaykî me çêka zenûn bû. Min ê min digot bes serê sibê ez ê bim çekme. Serê sibê radibûm gama min vê dixist te bigota te ze tije kirine. Min jî bi wî hawayî êdî ne behs kir ne dengê xwe kir lê çar sal neqediya. Ew tîpa ku wî tije kir çar sal neqediya. Yanî bi wî hawayî însan ku çiqas sebir bike, însan çiqas sebirlî be û însan çiqa nekeve etra rizqê xwe bê raziq Xuda ye, Ewqas qenaet çiqare ser Xweda, ewqa Xwedayê Teala qismet û nesîbê însana jî dike nesîbê şadetê dike nesîbê wan. Îca de em hê jî ne layiq in we ew layiq bûn çûn Xwedayê Teala bike nesîbê me înşellah. Em jî ji Xweda dixwazin Xweda bike nesîbê me, Xweda xêra we teva jî mezin ke. Heyata me wela piştî ku şehîd bû indî Umût li ba Xweda ma û piştî wî em mehkî di me jî wisa li malê tenê man û hewariyê wî çûn hatin, naskiriyê ku me hevnas dikir çûn hatin. Bi wî hawayî Xuda ji xêra misilmanan mezin ke qat qat yanî ew jî bûn sebebê zarokê me li me xweytî kirin ku hûn bi tenê nînin, hûn bi tenê namînin û zaroka xwe kirin gule gule jî li wan dinihêrtin. Çi tiştê bi wan diqediya ma qey ji xwe me nikare gazinê wek malbatê li wan bike. Çi tiştê bi wan diqediya texsîr nedikirin ana jî îcab bike yanî gava ku em bivêjin ji me re texsîr nakin Xuda xêra wan mezin ke. Yanî em vî heqî nexwin em nevêjin wela em nankoriya nekin em nevê em bi xwe bi xwe mezin bûn 28 sal newsa qolay û newsa hindik e. Û piştî ku îndî Xwedayê Teala rizqê wan şand û rizqê wan hat, em me jî li gora halê xwe derdê sebiyê xwe kişand û em me wan hilanî danî heta bi wî hawayî êdî hatin zewacê, me qîska jî zewicand, me kurkê jî zewicand, hema ê kurkê dûrim tune bû ê çaxê, ê wan jî tune bûn, ê meriv jî tune bûn. Perçekê erdê me hebû me firot, ê me û mala xezûrê min bû. Wela me pê wî zewicand û hemd ji Xweda re be de heta îro jî îdare dibe yan em li ber derd û sorinê me ne Xwedê xêra wan jî mezin ke îşallah.